Birêz Dexîl di kongrê de hin Komariyan nêrînên xwe anî ser ziman li ser namzetbûna Trump. Gelo nêrînên we çawa bûn? Belê helbet ew piştevaniya kandîdê xwe dikin. Piştî demekî dirêj, piştî salekî ku gelek kêşvekêş di nêvbera Komariyan bi xwe de hebû niha wan piştevanî lê kir û piştî ku ew raport me amade kirî Donald Trump bû namzedê Komariyan ne ku namzedê çaverêkirî. Piraniya gotarên ku hatine xwendin ji bilî wêne êrîş bû li ser Hillary Clinton û li ser bername Hillary Clinton. Bi giştî ez dikarim bêjim ew ji bo yekgirtina komariyan bûn, ew gotinên wan rêberên navdarên ên komarî ku gotar duhî xwendîn ne ji bo yekgirtina Amerîka bû. Ev têbîniyeke têbînî bû li ser wan gotaran an ku hêşta negeştiye zimanê hindî ku ew bernameya xwe ya siyasî diyar bikin belku Amerîkî wê ji wan bixwazin wê bernameyê diyar bikin dema pêşbirkî dikevte nêvbera wan û berbijara demokratan de. Belê, Birêz Dexîl, malbata Trump ji axaftin kir li kongrê de. Gelo axaftina we bandoreke çawa çêkir li kongrê de? Belê, girîngeke gelek mezin hatiye dan bi malbata Trump. Xanima wî li şevayekê kurek û kiçekî din wî şevê dî axiftin û kurek û kuçekên wî ev şeve ji wê paxivin. Bandorek gelek mezin heye, helbete gelek karîger heye. Lê tiştê herî girîng ku xelk wesa dibîne gotara kurê wî Trump Junior ku dibêjin ew bi tenê gotara pozîtîv bû di nav malbatê de gihişte wê radeyê ku gelek xelk bawer dikin yan gelek kes dibêjin komariyan Trumpê xelet yan ne durist destnîşan kiriye bibite namzedê wan. Mebesta wan ew e kurê wî wesa karîger û wesa ew bû heta bibe kandîd li şûna wî. Bi giştî malbatê gelek giringiya xwe hebû wekî min gotî û ji bo xelkê ku li dora wan li dora komariyan kom dibin jî ev tiştek tiştek giring bû. Bi rastî jî me nedîtiye qet namzedek yan serokekî Emerîkî wesa kesên çalakên malbatê li dora wî kom bibin. Belê. Kek Dexîl wexta piştî Donald Trump bû fermî bû namzed gelo protestoyên çawa di nav kongrê de û ji derve çêbîn? Ji roja yekê de protesto hene li dervey li dervey holên kongrê û di ji nav de jî. Di nav kongrê de hinek komariyan li ser mesela bernama wan ji bo çawanî ya bo salên bêtin bo hilbijartinên bên çawa sistemê wan çawa be hinek nerazîbûn hebûn. Car caran kit kite xelk derdikevin û hindek dirûşma radikin li dijî Trump di nav holê de tên kontrolkirin ne gelek mezin in. Li derve jî protesto hene dijî wî lê ne gelek mezin in heta niha çû rûdanên nehez nebûne. Hevkarê me Dexilê Şemû ji Clevelandê agahî serdeme kirin. Gelek spas kek Dexil.